Ji bo zêdetir zanyarî li ser wê civînên ha Mislim Mihemed endamê xwecihiya Kobanê û endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bi rêya telîfonê bi me re dem baş. Dem baş ji we re û ji temaşevanên we re. Belê, di civînê de çi çêbû mamosta? Ew şand bêguman wek ku te jî anî ziman yek ji Wizareta Xariciyê û herî mezin ê Musteşariyê ê Şe'nî Sûrî bû, yê di din jî Ors bû. Ew ji rêvebirtiya em bêjin Munezematê Almanî ê hane ku têkilî û dayîn û standinê navnetewî de xizmet dike û di xizmetî em bêjin encûmanên ê xwecehî di hundir Sûriyê de û yên komeleyên sivîl bû. Wana xwest ji me ku em rewşa Kobaniyê em ji wana re bidin xuyakirin rewşa hane heyî bi gelemperî jî bi taybet jî me ji wana ewna kirin sûretî rewşa ku Kobanî çawa jiyan li Kobaniyê dibe, rewşa Kobaniyê bi çi şeklî bi çi rengî ye. Belê, tiştê wan pêşkêş kirîn weke çareserî yan jî dubare avakirina Kobanê çi jêr pêwîst e wek wê şandê ji we re anî ziman, çawa? Wana wek şand gotin gelê Almanî li ser xwesteke gelê Almanî û hikûmetê ve ewna dixwazin dubare Avakirina Kobaniyê de beşdar bin û bi rengekî bi lez bên beşdar bibin di xizmetî gelê Kobaniyê de be û gotin em jî aniha hazir in, em amade ne, em wek testekî, wek tecrîbak aniha em daxînin li ser erdê jî em bi kar bînin. Me jî pêşwazî kir û gelekî me me ji wana re gotin ino ev ciyê spasiyê ye ku wek hikûmeta Almanî û gelê Almanî jî di vê demê hane hest û girîng de dikanibe di kêleka gelê Kurd û gelê Sûrî û bi taybet li kêleka Kobaniyê xwedî derkeve ciyê spasiyê û serbilindiyê ye. Yanî wek te gotî test çawa wê test bikin yanî wê çawa bikin destpêkê? Wana wek projeyê xwe navnîşanê wê nedan lê wana gotin em ê dikanibine di her tiştî hanî xizmetê de tiştî hane xedemî di hundir bajêr de Em ê dest pê bikine. Lê wana dixwest ku ji me re yanî xuya bikin ino em naxwazin em di alîkariyê bi partiyekê re li hember partiyeke din ê bikin. Em dixwazin win hevbeş bin û ez dixwazim vê zanyariyê jî bêjim ji berî me bi şanda Tevdema Kobanê re jî rûniştibûn Û wek ku bi wana re gotin, bi me re jî nêrînê xwe dan, nêrîna hikûmeta Almanya ji me re neqil kirin. Tiştê hane ku em bi hevdu re yanî gihîştin wek pêşniyarê me jî, me me hemû em tiştê hane li cem me heyî di alî projeyan de me ji wana re pêşkêş kirin û hin projeyên din hene em ê bidin wanayê. Projeyê ê ku li ser seknandin çêbiyê ji alî me ENKS'ê de wek tiştê hane pispor wê me pêşkêşî wana kirin. Belê. Û me got em amade ne wek ENKS em amade ne a niha de em alîkar in em dakevin kar û şixul û bar em em pê rabin. Lê dimîne li cem alî din e, ka alî din e jî heger ew zihniyeta li cem hebe, me ewna kirine sûret ku ê me em e hazir in, dimîne ku ew û wan ava bi hevdi re têkilî bikin, dayîn û standinê bikin ku dikanibin komîteke hevbeş çêbibe, awayên kar bi hevdi re dikanibin ew komîta ji kesên hane pispor bin, kesên hane kar Yê xwe be dikanibin di avakirinê de bixebitin. Belê zelal nekirin rengê alîkariyan, cûrê alîkariyan wê çawa bin? Wana bi gelemperî li ser alîkariyê disekinîn. Wana dixwast di manîşêt de, di xêzên mezin de. Dixwestin ku deng bikin. Em neketin ew tefasîlê hane ku wê çi û çi be ye. Lê ahana ku wana digot anha em hazir in em dakevin. Yanî em amade ne anha dakevin. Me jî kêfxweşî me ev ev pêşniyara wana ya me dikanibû qebûl bikira û me got em jî amade ne û em hazir in em jî bi waranî bi tev em dakevin. Belê ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Kobanê çi projeyê we hene win wek encûmen ji bo jin û avakirina Kobanê? Projeyê me me berê hazir kirine ji bo rewşa avê, ji bo rewşa rewşa elektrîkê ya kehreba, ji bo nû avakirinê, ji bo Ew xerabûna hane li Kobaniyê bûyî ji bo firnê me yanî ew projeyên hane hemû projeyên hane ku pê welatek radibe û ya şemîş dibe. Ew projeyana cem me amade ne û me me pêşkêşî wan jî kirin û me ji berî wê jî pêşkêşî hemû munezematê hane dewlî jî kirin. Belê Muslim Mihemed endamê xwecihîya Kobanê û endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji Orfa Tibmere bû gelek spas.